Niha bi taybet ji bo YPJ YPJ berdewamkirina tekoşîna yê jina yê sedsala ye. Çi ser asta Rojhilata Navîn çi jî ser asta cîhanê bi giştî. YPJ kombûyîna terakumê dîrokî yê tekoşîna jin e. Ez dixwazim wiha îfade kim. Ew kombûyîna tekoşîna jin ya ku dîrokî çêbûyî YPJ bû dengê wê di rojava de. Bi rengekî nû. Bi dengvedanekî nû. Ji bo wê kokê YPJ'ê pir xurt in. YPJ'ê dibê bi çend jina dest pê kir 2011 û organîza xwe çêkir û her çû jimarê xwe zêde kir. Gihîşte astekî êdî yekîneyên ku karibê nav li xwe kê. Yekîneyên parastinê jin. Lê kokê wê em karin wiha bêjin pir kûr in ku li ser hestiyariya wê bandor dike, ser fikra wê bandor dike, ser ruhê wê bandor dike, ser pêşedîtina wê bandor dike, ser berpirsyartiya wê bandor dike, ser cidiyeta wê bandor dike. Û ev ya dihêle ku YPJ her tim nav xwe de bi cewhera xwe bimîne. YPJ rûbarê vê tiştê berpirsyartiya erkên mezin ser milê xwe rakir. Ev na ne tenê ji bo jinê Kurd. Ev na ji bo tevayî jinên hundirê herêmê de. Bê ku sînora ji xwe re belî kê. Ne sînorên coğrafîk, ne sînorên netewî, ne sînorên çandî, ne sînorê zimanan. Jin ji hemû nasnameyên mustena tecrîd kir. Jin bi cewhera wê derxiste ortê. Bê ku bê milkê kesekî jî. Û bê ku kes karibe wê bike milkê xwe jî. Gor nêrina min YPJ ev ev e. Pêvajokê dirêj YPJ derbas kir, çend sal pişt xwe hêliştin. YPJ tenê wekî hêzekî parastin, wekî hêzekî çekdar mero dest bigirê wê pir teng be. Çunku YPJ bûyetî wî îdeolojîk heye, alî wê felsefîk heye, alî wê xweparastin heye. Û tim cebhekî de jî YPJ tenê kar nekir. YPJ gelek cebha de kar kir. Di psîkolojiya jin de kar kir. Cebhaya psîkolojîk de. Cebha wê ruhî de kar kir. Di cebha wê ya fikrî de kar kir. Û eger got bi jimarekî ev qasî mezin jin tevlî YPJ dibin û eger YPJ îro bo çavkanîkê moralê ji bo tevayê civakê çiku YPJ di va cebha de bi ser ket. Û YPJ di cebha dijmin de jî kar kir. YPJ ji dijmin re îfada vêna jî kir. Ez ne ew jina ku tu bi çavê zilamê berê li min meyze bikî. Bi çavê zihniyeta zilamtî tu li min meyze bikî. Ez jinekî ku min xwe ceridandiye ji hemû zemînên ku tu min tecawuz bikê pê. Çunku sîstemê zilamtî bi çanda xwe şiklek dabû jin. Hep zemînê tecawuza wî bû. Psîkolojiya wê tecawuz dikir, ruhê tecawuz dikir, fîzîka wê tecawuz dikir. Zanebûna wê, fikra wê tecawuz dikir, mecî wê tecawuz dikir. YPJ tiştê ku kir li vê derê cebha dijmin xira kir. Û dijmin cebha wî de jî bin xist. Ne tenê cebha xira kir. Dijmin jî di wê cebhê xwe de kuşt. Feqet hêşûnmayî maye. Hêşûnmayiya wê zihniyetê maye. Yani hêşûnmayiya wê cebhê maye. Pêwîst e daha em tekoşînekî mezin bikin ji bo em xwe şûnmayî wê jî xilas bikin. Ku bi rastî jî em bibine xwedî nasnamekî mucered ji hemû şûnmayiyên zihniyeta zilamtî em derxin holê. Yek ji di va sala de çandekî nû derxist nav gelan de. Di şexsê xwe de yekîtiya û xwişktiya gelan da çêkirin herêmê de. Ji gelê Kurd bigire, ji gelê Ereb bigire, ji gelê Suryanî bigire, ji gelê Ermen bigire û hemû pêkhatî got hundirê herêmê de hene. Û bi rastî jî. Hêlişt ku weke heqîqetekî ku ev pêkhatî hemû ji lê mêze kin. Û weke nûner yanî nûnertiya xwe jî bibînin yanî. Teban YPJ temsîl kir. Ez dixwazim vê jî bal bikişînim ser. YPJ parçek ji cebha jin e. Feqet rihê xwe de cebha jin hemû temsîl dike. Di bawerî berpirsyartiya xwe de cebha jin hemûyî temsîl dike. Ew motîfasyona cebha jin de heye bi hemû beşên wêna YPJ di xwe de dê jiyan kirin. Û di nav hewldanekî wisa de bû ku va salên derbasbûyî bi rastî jî bêdengê wêna û berpirsyartiya xwe ji li hemberê wêna pêk bîne. Û ev ev gelek girîng bû. Stratejîk bû ev. Me ti carî negot tekoşîna me di qada parastinê de tekoşînekî stratejîk e. Me her tim gotiye ji bo demekî ye. Wextê pêwîstî nebe em em ne ne alîgirê şeran e. Ji bona wêna jî me gotina parastin me bi kar anî. Û me ji bo xwe weke felsefekî dest girt. Û heta ez vêna jî bêjim. Di qada parastinê de jî karekî gelekî mezin me da meşandin. Û gor nêrîna min karekî gelekî zehmet bû. Ew jî çi bû? Ku tu bihêlî jin bi jin bawer bê. Ev gelek girîng bû. Bo me hedefekî stratejîk bû. Tiştê ku me di va salan de em tê de ser ketin ku me hêlişt jin bi jin bawer bê. Me hêlişt civak bi jin bawer bê. Me hêlişt zilam bi jin bawer bê. Me hêlişt jin bi xwe bawer bê. Çiku me di wir de winda kiribû. Û herî cebha gotê de dijminê jin kar kiribû ev cebha nêbû. Û herî cebha ku dijminê jinê qezenc dikir di vê cebhê de bû. Çiku tu bawerîkî ji insanekî de bikuje ew ew insan nikare xwe ser lingê xwe bigire. Ev qezencekî mezin bû ji bo me. Yê din alî civakê de gelek çemk hebûn. Urf û adetên civakê, çanda civakê, strandina wêna bi zihniyeta zilamtî çêbûbû. Tu îro li civakê meyze dike gelek guherandên mezin tê de çêbûne. Bilexis cebha zilam de. Berê jinek gelek tekoşîn dikir ji bo pîvanê ku karibê zilam jê razî bê. Nav nav şerekî gelekî mezin de bigot ji bo xwe de bidê xulqandin, ji xwe de bidê çêkirin, fîsebîl xwe bû zilamî bidê qebûlkirin. Niha ev ev hate guherandin. Pîvanekî guherandinê hem ji bo jin çêbû hem ji bo zilam çêbû. Mebde hem ji bo jin hatine belîkirin hem ji bo zilam hatine belîkirin. Ne zilamek xwe gor pîvanên klasîkê jin eyar dike, ne jin jî xwe gor pîvanê klasîkê zilam eyar dike. Çiku Felsefa hevjiyana azad kete ortê de. Ve her yekî cepha xwe de nav tekoşînekî de ku çawa karibê taybetmendî û rêgezê hevjiyana azad di xwe de pêk bêne ku karibê bê xwedî jiyanekî rast û bi nasnama xwe xwe ser jiyan bikî. Wir de ji xwe edalet veşartiye. Hevsengî wir de veşartiye. Wekhevî ji wir de veşartiye. Hizûr wir de veşartiye. Tekoşîna jinê ji ber tekoşîna hizûrê bû. Jin hizûr ne, hizûr winda kiribû. Ya rast hizûra wê ji destê wê hatibû girtin. Fejin niha bi hizûra xwe jiyan dike. Û taban ev jî bi tekoşîna xwe ji xwe de bi dest xwe venanî. Encamê vê tekoşînê bi sedan jin xwe qurban kirin. Bi sedan jin xwe ji hemû muteyên jiyanê xwe qut kir. Ku kar bivê dest xwe bibîne careke dî. Û YPJ jî di qada xweparastin de jî xwedî misyonekî gelekî mezin bû di alî leşkerî de jî. Welat hate rizgarkirin. Himberê terorîzmê şer kir. Di wata gotinê de ez vê nadibêjim. Çku terorîzm teror yani ew grûpên êrîşkar terorîzmekî wisa temsîl kirin ne terorîzmekî tenê te cesediyên bikuje. Terorîzmekî fikrî bû. Terorîzmekî ruhî bû. Mixabê em rûbarê dijminekî wiha hatin. Ku rûbarê kesekî nehatiye. Berê sîfetek ji dijmin re hebû. Yekî axa te dagir kiriba, te nav lê dikir dijmin. Feqet êdî ev musteleh têrê nakê ku tu îfadekî ew keyanê got te li hemberî wî şer kir. Pêvajok derbas bû. Motivasyona nav civakê de derket hêzekî mezin daye pejê. Motivasyona nav ya pejê derket hêzekî mezin da civakê. Îdî gihîşte astekî wisa YPJ ji îtarê jinê Kurd derket. Ji jinê Kurd dest pê kir lê îdî ji ber îdî wê ew sînorên nasnamên derew derbas kir her jinekî ku xwest tê de hebûna xwe bibîne ew der jî cihê YPJ bû. Ji bo wê ji jinê Ereb bigire, ji jinê Tirkman bigire, ji jinê Ermenî bigire, em bêjin ji hemû pêkhatiyên herêmê tevlîbûna jina ji YPJ re hate çêkirin. YPJ pêkanîna xeyalê jin ji bo azadiyê çêkir. Ji bo keviyê çêkir. Xeyalê jinekî ku dixwest bibe xwe. YPJ ew ew pêk anî. YPJ di insan de xwe kir eşq. Di jin de xwe kir eşq. Ev girîng e. Ji bo wê bê ku teredudê jiyan bike biryara xwe de tevlî YPJ bû û dizanî bû belkî di wir de jiyana xwe fîzîkî ji wan da bike. Lê nemirbûna nasnama xwe weke jin di YPJ de dît. Teredud ji bo wê jiyan nekir. Bi demê re YPJ êdî gavavitina xwe cîhanî çêkir. Û ez dixwazim vê jî bêjim. Gavavitina YPJ ya cîhanî ne ku weke YPJ me xetitan bû jê re. Ne planlamekî YPJ çêbû. Dengvedana YPJ bi rastiya ku ser erda xwe jiyan kir, hêlişt ku cîhan jê re heyran bimîne. Hêlişt ku jinên cîhanê jê re heyran bimîne. Û bibe merkezekî îlhamê ku êdî ji tevayî cîhanê jin berê xwe bidîre. Gotin eger cî de bê. Gotin eger cî de bê. Weke Ke'ba jin lê hat. Ev axa hanî bi rêka YPJ. Xwe kir merkeza cezbî. Kî jinekî li rastiya xwe bigerê wê li cem YPJ bibînê. Kî li eşq bigerê, eşqa ebedî bigerê wê li cem YPJ bibînê. Kî bixwazibê ji bo mirovahiyê kar bike wê li cem YPJ bibînê. YPJ bû ezmûna serkeftî ya jinan di qada xwe parastin de. Ji xwe parastin felsefek e. YPJ ev felsefe hezm kir. Û zîviran taybetmendî. Zîviran terzekî jiyanê. Zîviran armanc. Zîviran bawerî. Kombûyîna vêna de zîviran hebûn. Gelek tiştekî xweş bû ku carek cara yekemîn li ser vê axê jin li eynika xwe re mêzekê. Xwe di eynika xwe de xwe bibînê. Çunku hep rastiya xeyrî, hep çavê xeyrî xwe de li xwe mêze kir. Ewî çavî jî çawa jê re şikil belî kiribû, xwe wisa didît. Ji bo wê nedibûya xwe. Û ez vê jî bawer im. Motivasyona di civaka me de îro heye di aliyê şoreşbûyînê de motivasyona jina şoreşger e. Di zirvê de şoreşgertî temsîl kir. Ez wextê dibêjim şoreşgertî jî efrenkarî de ez dibêjim. Xwe diafirîne, civaka xwe diafirîne, jiyana ku dixwaze diafirîne. Bi wek mirov. Kîja şiklî dixwaze jiyan bike wê belî dike. Û ev jî gor nêrina min pêwîstiya gelê me ji pê hebû. Gor nêrina min berdewamkirina êrişên tecawizê nev. Êrişê ku niha li ser herêmê me jî tê kirin, êrişê çanda tecawizê ne. Êdî qilifên cuda cuda xwe derdixe holê. Cihê ku cebha bi zihniyeta jin ya ku nav xwe de aştî digirê, edalet digirê, wekheviyê digirê, muqabilê wêna jî cebha ya zikûrî ez bêjim ya ya zilamtî ew jî êrîşa xurt dike. Ev xwe ev êrîşa ku niha çêbû êrîşa navêna di cebha ye. Navêna di zihniyeta ye. Tu dimeyzênê rêbazê pê ku pê êrîş dikin gor me rêbazên pir klasîk in. Rêbazê ku ji bo me li îflasê ketine. Dagirkirina axê bo me ti carî azadiya xwe me di mifteyê araziyekî de me nekiriye. Me di cografiyekî de nedaye veşartin. Ji bo me bi cenazê me lêstandin çunku ev jî wek rêbazekî dane kar anîn ku cenazê hevalê me yê jin yê ku teslîm nebû serê xwe ji wan re netewandin bi cenazê we lêstandin û parçe kirin weke eno wê îrada me bişkênin eksê wê ne. Em xurttir kirin ku ew dî tehemûla cenazê me bîla nakin. Îşaretê binkeftinê wan e. Em wisa lê mêze dikin. Hevalê me esîr girtin sûretê selfie pê re dikişênin ku jinekî nav komek zilam de ye. Me quweta xwe tê de dît. Ku ew qas zilamê derdor hemû zilamê binkeftî ne. Bes ya serkeftî ew hevala me ye. Çiku ew êna tekoşîn dikir ji bo azadiya gelê xwe. Û ew na esîr e. Di şera de esaret jî çêdibe. Me xwe daye ber vê jî. Ew esareta wê hevalê, ew pozisyona ku pê derket, ku li derdorê xwe meyzê dike, ew ew nêrînê wê hevalê bîre çi îfade dike, ji wan re ev got. Qey he ev qas jî paşketin maye. Ev qas jî hê pêşverûtî maye yanî. Di Rojhilata Navîn de çand heye. Jin her tim ji muherremata tê dîtin. Û qaşo ev grûpên terorîst zilamê Rojhilata Navîn mixabê gerek ew li xwe bizîvirin bêjin em em gerek li xwe bigerin. Çunku ew ne ew in. Ji hemû pîvan û nirxên Rojhilata Navîn dûr ketine. Weke inu xenîmek girtine û xwe pê dibînin. Helbikî eybekî mezin e ku mero xwe bi esîrekî bibînê ku bikim remza ya de sembola serkeftina xwe. Esîr ti car nabe remza serkeftina artêşan. Ew ya cihetan. Çku wextê ew dibe insanekî qasir destê te de sîlah heye destê min de sîlah nîne. Ji bo wê ew jî rêbazek bû xwestin bidine karanîn ew jî cihê xwe negirt. Wê cihê xwe negirê jî. Bi bi çekên giran hem ezman alî ezman de hem de alî erdê de. Heta ku avê saetê jî êrîşê wan berdewam e. Vir de jî ser neketin. Çunku em hê di, di qada xwe parastinê de em parastina xwe dikin. Parastina me ya li wê derê ne tenê parastinekî leşkerî ye. Helwest e. Û ez vê jî bêjim. Mewqifê yê gelê me derket hemberî vê êrîşa tecawizê bi rastî jî dinya matmayî hêlişt. Em jî wek. Hêzên parastinê me xwe pir şehnaz dît. Me xwe pir quwet dît. Ku cebhekê ew qas li xurt li pişt me. Ez dixwazim balê bikişînim ser vê jî. Pîvanên serkeftin, pîvanên binkeftin bûyer belî dikin. Bûyer jî ji bûyerê ferq e. Divê bi sîlahekî gelekî pêşketî û modern dikaribû cihekî cografîk bigirê. Bes eceba tu karî ruhê insana bigirê. Tu karî baweriyê insana bigirê. Tu karî îrada insana bigirê. Tu karî xeyalê wî azadî bişkênê. Tu nikarî. Tiştê ku çêbû ev bû. Di di vê êrîşa ku dijmin li ser herêmê me kir, gelê me bersivekî ew qasî sade û pîroz da jê re got ez şoreş im. Şoreşa min jî bi girtina parçek ji erda min re qiyas neke. Ji ku ez bi xwe bûme şoreş. Bi rastî jî ez bi xwe bûme şoreş. Gor nêrina min ev helwestekî helwesta serkeftinê. Eger gelekî di rihê xwe de serketibê, eger gelekî di psîkolojiya xwe de serketibê, eger gelekî di fikra xwe de serketibê û zîvirî bê şoreşbûyînê wê xwetî bizan bi dijminê te binkeftiye. Dibe te bikujê jî. Bes ew binkeftiye. Û em xwediyê vê çandê ne. Ez bawer im babek bûyerekî wiha rûbarê wî nehatiye. Wextê ku li hemberê Harûn disekinê hemberî sîstem derdikeve. Hemberî wê çandina çanda desthilatdariyê derdikeve. Xwestin wî bikin ibret. Van dikin milet hemû kom dikin. Ji bo bê ibretek ji her kesî re kesek serê xwe li hemberî vî sîstemî nerakê. Destpêkê her du lingî wî jê dike. Nabêje ay. Yek jê dipirsê dibêje ey babek her du lingê te jê kirin te negot ay. Got bersiva wî wiha da. Got eger yekî bixwazibê du rik'eta ji bo eşqê bike gereke xwe bi xwînê jî av dest bike. Her du destî wî jê dikin. Xwîna destê xwe ser çavê xwe ditênê. Dîsa yek dipirsê. Bêje te çima xwîna destê xwe ser çavê xwe lêxist? Got bila dijmin bi zerbûna rûyê min jî şa nebe. Em ji çandekî wiha tên. Ev gel ji çandekî wiha tê. Ji bo navêna jî. Dijmin di cefa xwe de bin ketiye. Ev êşê dijwar jî îfade bin keftina wî nadike. Û gelê me vê motîvasyonê jiyan dike. Û em jî weke hêzê parastina wî na em vê motîvasyonê jiyan dikin. Ez di vê pêvajoyê de ji xwe gelek pêvajo me derbas kir. Lê ev pêvajo gelekî balkêş bû. Bo me taqitekî gelek gelek mezin bû. Weke hêzê xwe parastin nav de YPJ. Wek wek hêz weke hêz giştî bi rastî jî helwesta milet roxmê koçberî, roxmê şehadet, roxmê birîndarî û seqetî, roxmê mehrûmiyeta ku anha avekî paqij vexwin bi hezara insan ku nabin kona de jiyan dikin. Lê ewî mesajekî ew qas zelal da vî dijminî. Ez vêna hemû tehemûl dikim. Bes ez ê dagirkirina te jî tehemûl nekim. Ew girîng bû. Wek jin wek YPJ em me moralekî gelekî mezin jina girt. Ku ew qasî cefekî xurt çêbûye jina. Ku ew qas cefekî xurt çêbûye jina her jinek bo şoreşek. Her jinek bo isyanek. Û di hemû alî jiyanê jiyanê de dengvedana xwe dide çêkirin. Ez dixwazim vêna nav jî bikim. Pêşwazîkirina şehîda ji milê dayikan isyanek. Şoreşek. Û zîvirî çand. Kesên weke yadê efû ez silav dikim. Kesên weke yadê Suad ez silav dikim. Û ji rihê pîrozî ya di eqîda re eslav dişînin. Û bi sedan dayikên me şehîd e. Yek yek tê me destê wan e. Û ez fêna dibêjim. Wextê ku em pişt xwe mêze dikin em we dibînin taqatê me dibe hezar. Esla em pişt xwe mêze nakin. Çunku va dayika çandekî nû de ava kirin. Eger Yadê Efo lawê xwe yê xwedî heft zaroka eger bi dîlanê pêşwazî dike ez dibêjim hewldanê min ê ew bê ji bo em layiqî te derkevin wek YPJ. Em xwe bi te dibînin. Çiku bi rastî jî te hem xwe kire şoreş hem te xwe kire çand. Eger yekî weke Yadê Suad keçika wê ya wehîd bû bi vê hovîtiyê hate kuştin jê re ev got ez şopdarê te me. Ji me quwetekî mezin e. Eger Yadê Eqîde dayikekî xwedî mal bû, xwedî zarok bû, bê kur pişt xwe meyzekê berê xwe da serê kaniyê ev na rûmetek bû. Ez bijim şoreşgertiye wê kêm mîne. Ez enceq vê bêjim xwediyên rehê nemir. Em weke YPJ jî xwe parçek ji vê cepheyê dibînin. Û em dixwazin layiqî vê cepheyê jî derkevin. Û di vê demê de bi rastî jî diyalektîkekî nû ya nemirbûyînê hate avakirin. Bi vê seyrûreyê, vê berdewamiyê re. Û ev tiştekî herî herî serkeftî bûn em tê de. Ku me karî em em bine xwedî vî seknê. Û em wek YPJ jî em va em vê ji dayikê xwe re dibêjin. Em ji vê bavkê xwe re dibêjin. Em tenê xeyalê me ev e. Ku tenê carekê em pişt xwe meyze dikin. Ew jî bila bizanin em ji bo wê meyze dikin. Ku em yî weke Yadê Efo û yî weke Yadê Suad û weke dayikên me yê dinê ku eynî opozisyon jiyan kirin, ku wextê em şehîd bikevin, ji ku em fedayê vî gelê xwe ne em ji wê re jî hazir in. Em bizanin dayikî wilo werine pêşiya me wê li pêşiya tabûtên me jî yê vê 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 dîlana azadiyê bikin. Û em em vêna jî dibêjin. Asla ve asla. Dayikên ku vê nemirbûyînê jiyan dikin wê ti carî mirinê bi ser nekevê. Çiku bi bi vê sekna xwe mirin kuşt. Ya dê hef wek ji wa dayikê ku bû ustûre. Rastî jî. Ya dê Suad bû dayikekî ustûre. Ya dê Eqîde bû dayikekî ustûre. Di şexsê ve hemû de ez dibêjim. Bi rastî jî rihê Tiyamat temsîl dikin. Tiyamat jî enerjiya lawê xwe bû. Wextê hemberê xwedawenda şert kir xwedawend hemberî wî nabin diketin. Ez bi çavê Tiyamat li vana meyze dikim û rihê Tiyamat va de dibînim. Û ez vê jî bawer im. Tiyamatê me gelek in. Ku hep enerjiyê dine serkeftina zarokê xwe. Dayikê me îro soz ji zarokê xwe re dane. Weke ku zarokê wa ji wa re soz dane. Wê nemirbûn paya me bê. Wê serxwebûn paya me bê. Em ê hebin. Di nav gelan de wextê ebcediyeta zimana were guherandin, ebcediyeta gotinê wextê ku were guherandin bizanibe ew ji xwe de nîne. Ew ji mesderekî tê, ji çavkaniyekî tê. Îro va dayika bi çavkaniya rihê xwe yê germ û baweriyên xwe yê mezin û hêviyên xwe yê mezin û ew eşqa azadiya ku di hundirê xwe de jiyan dikin û ew kerameta ku pê jiyan dikin bi rastî jî bandor ser ebcediyeta ziman jî kirin. Hinek mustelahatên ku carna belkî li ser ziman dihate gotin ew mustelahat ji ortê rakirin. Ebcediyetekî nû dane çêkirin. Ew ebcediyet çi ye? Ez ê bime şoreş. Ez ê nemir bim. Ew gelekî muhim e. Naveroka xwe de jî ez ê bi ser bikevim. Ser laşê her hevalekî me şehîd dirim elematê xwe dihêlî. Ji ber qehremanên vî welatî hene. Ew elemat dibine elematê hebûna wê kesayeta ku şehîd ketî. Mînaka wê nade ez bêjim. Şehîd Hefrîn yani balkêş bû. Wextê ji min re gotin yani pora wê hilkirine. Yani pora wê hilkirine. Pora jin ne tenê sembola xweşikbûnekî wê ye. Pora jin di warê felsefîk de herkandina jiyanê ji temsîl dike. Dîsanê ji me re gotin nû çena wê şikandine. Yani cihê ku tê de gotina azad derdiket ew şikandine. Cihê ku fikrê azad zivrand deng û dîsanê ser singa wê ji eyn nefs kezalîke. Ew ew ruhê welatparêz ew dilê ku ji bo welatparêziyê lê dixist. Ku dayika wê dayikekî bi tenê ye, tenê di malê de ye. Bê ku berpirsyartiya dayika xwe rake, berpirsyartiya welat rakir. Bê ku berpirsyartiya dayika xwe rake, berpirsyartiya gel rakir. Bi xwe ji dêrikê bû ra aliyê Eynî Sîwana kar dikir, aliyê Reqayê kar dikir, aliyê Tibqayê kar dikir. Ser asta Sûrî kar dikir. Bila coğrafyet nas nedikir. Û tu li va alamata wextê got meyzekê di wê di wa lehzên ku hefrînê kete dest di va çetan di wa lehza de pozisyona xwe diyar kir ji ware ku ez xwediya wî dilê welatparêz im ez xwediya wî zimanê ku dervê gotinê em em azadî û wekhevî û edalet û serkeftin nabêje. Xwedayê fikrê azad e wî dengê azad e. Û ez jinekî ku min soz vê jiyanê re daye. Gerek em azad bijîn. Gerek gelê min jî azad bijî. Belî bû wa wa lehzên kêm de jî ev pozisyon daye nîşandan. Ji bo bi întîqamekî ecêb êrîşî ser bedena wê kiribûn. Bi întîqamekî ecêb. Û tu pozisyona ku nû eskerî jî di ortê de nebû. Ne di cilê wê nade, ne di şiklê wê nade. Heta bîla çek dizanim ji insanekî medenî. Ev ev dirûşa jina ku teslîm nabe ti carê. Nav yapekî de gelek bi rastî jî qehreman derketin û qehreman hene. Yek ji va qehremana jî Amara bû. Di emrekî ciwan de teslîmkarî qebûl nekir. Mesajekî wiha da, em ne ew jinên ku teslîm bibin. Beriya ku destê te bigihîje min, ez dawî li bedena xwe tênim. Ji bo teslîm nebe jî heval max xwe diteqîne. Feqet tiştekî wiha ye. Bizanibe ez ê tesîr nebim û ez teslîmkarî qebûl nekim. Ev jî mesajekî pir zelal bû. Jinên ku serê xwe natewîn. Mutlaqa Amara jî yek ji wa kesê ku xwedî doza azadkirina ax bû. Azadkirina civak bû, azadkirina jin bû. Di pêvajoyê tekoşîna xwe di nav YPJ'ê de. Rihê ku YPJ'ê temsîl dikir nav xwe de digirt. Û ez vê jî karim zelal bêjim. Kombûyîna enerjiya YPJ'ê di şexsê Amara de deng vedana xwe kir. Amara YPJ'ê bû. Ew YPJ'ê bû ya ku teslîm nabe.